Heft sal li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mihemed Reşîd Ehmed re derbas bûn ku di rojeke weke îro de canê xwe kire qurbaniya xaka pîroz û bi xwîna xwe xaka Kurdistanê av da. Şehîdê Pêşmerge Mihemed Reşîd Ehmed ji şêniyên gundê Gêrê yê bi ser bajarokê Girkê Legê yê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve ye, ji malbateke welatparêz ji dayik bûye. Xwendina xwe ya seretayî li gundê xwe di sala 1983an ta sala 1988an xwendiye. Bi mebesta kar bi bavê xwe re berê xwe da Şama paytexta Sûriyê. Sala 1994an de tevlî leşkeriya neçar ya rejîma Sûriyê bû, piştî du salan bi dawî kir. Şehîdê Pêşmerge Mihemed Reşîd Ehmed di sala 2003an de jiyana hevjîniyê pêk aniye. Bi mebesta dabînkirina debara jiyana malbata xwe wekû nobedar li baxçeyekê de kar dikir. Di destpêka şerê Sûriyê ji ber rewşa tevlîheviyê neçar bû di bîstê Mijdara sala 2012an berê xwe bide Herêma Kurdistanê û li bajarokê Sêmêlê yê Duhokê niştecî bû. Wekû her pêşmergeyekî dît ku divê tevlî hêzên leşkerê roj bibe, di xula pêncan ya pêşmergeyan li Xinisê di fewca sisiyan tevlî wê xulê bû. Wekû ajokarê otombîla Doşka cihê xwe digirt. Piştre ji bo ajokariya rêveberiya fewcê hate destnîşankirin. Sala 2014an dema şerê terorîstên DAIŞ'ê hatiye ser Herêma Kurdistanê mil bi mil bi hevalên xwe re beşdarî di şer de kir. Di rêzgarkirina Hellûm û Çiyayê Hellûm û Bircê Eskî Mûsil de beşdar kir. Şehîdê Pêşmerge Mihemed Reşîd Ehmed bi rewişt û reftar û seredariya xwe ya nerm bi rêheval û dostên xwe re navdar bû û bi prensîpên berz bi erkê xwe li hember hevalên xwe radibû. Di nehê Nîsana sala 2015an dema bi erkê xwe di dabeşkirina xwarin û pêdiviyên pêşmergeyan radibû, rastî guleyeke nîşanvanekî DAIŞ'a terorîst hat, di encamê de yekser jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Bi beşdariyeke mezin ji şêniyên Rojavayê Kurdistanê şehîdê Pêşmerge Mihemed Reşîd Ehmed li gundê xwe li gundê Gêrê bi xakê hate spartin û her sal bîranîna wî tê vejandin.